Guhdarên Hîvî FM yên hêja, ez Xîtam Yûsif were me di koşeya teknojiyan de. Û di xeleka îro de me dixwast am hin zanyariya li ser malpera Facebookê ya peywendiya civakî bidine xuyakirin. Û bi taybetî kî malpera Facebookê damezrand û çi sûdeyên wên hene û çi tiştê nebaş tê de hene. Û me dixwast em persiva pirsa xelkê bikin ku çi sûdeyê negzê hene. Guhdarên hêja yên ha Mihemed Seyid ji me re bersiva va pirsên hanê bike. Belê got şirka Facebook ez sandî her kes navî nas dike. Navî na Mark Zuckerberg bû û du hevalî na jî êgo arkarî pêr kiribûn. Navê yekî jê Dustin Moskovitz bû êdî Chris Hodges bû. Û salan 2003 de dirêka Facebook belişîn pê. Luxa Facebook a esasî îngilîzî û 96 luxê dî jî di nav de hene û luxa kurmancî jî di nav de ye. Gelek pirsê xelkê hene nû çi fêda nek zi yanî bûk. Nek iz fêdayê ne nû hesab qewîn dike yan jî ewlî û ya di dua hesab gava hezir dibe ji telebat. Ev nek za hene dihêle û hesab zû ji hezirê ve bibe û nahê zû zû hezir jî bibe. Ev na fayda nek zê yî. Û belê jî Facebook jî bi xwedê hiştiye ev alema hemû weke gundekî biçûk bê û hemû mesen birakî te li dewleta bê, dewletka Ewropî bê û tu li mala xwe bê. Tu ji xwe re pê re biştexilî û tê sûretê xwe û nê ji hev dûr bişiyêne û nê vîdeo bi hev dûr biştexilin. Û gelek xelkê dî jî hene îstixdam dikin Facebook tetbîqê hene ji bo tîcaretê meselen şirkeke yekî hebê meselen ew markeke yekî hebê ji bo ê Elbîsê bê meselen wê erd daxê meselen çakêtek îro ev wilqas xesm hatiye serê wê ser Facebook ve ser tetbîqa xwe de bineşirêne alem gelek vê tiştî li vê dê ez Tirkiye ez bînim îstixdam dikin ji wa dikirin ser riyan tên devê derê wa didine wa nû re ve perê xwe didine. Gelek edrarê Facebook hene weke meselen ez hem ez xortekî bikim ez hem hesabekî ser navî çêkim navînim navê aîletayî deynim umrî deynim ez her tiştî ser nas dikim ez hemû tiştî deynim sûretî jî bênim deynim. Ez hem xelkê îdafe bikim û ez ez hem sûretê pîs meselen ser bir navî neşir bikim ez xebera ji xelkê bidim. Ev gelek tiştê yanê wilo çêbûwa. Ino ew ê wilo gelek pevçûn çêbibê. Tiştê duwa ev ya herî muhim e. Ino gelek xelk Facebookê îstixlal dikin. Weke sefhata meselen çêbikim na ser dîn ma dîn behsa wilo va tişta bikim meselen yekî sinî werê. Sefhekê çêkê dev bav jê şîî ye mesela ew bilaks yekî şîî were dev va yê sinî ye û vî tiştî îstixlal bikin ev tişt gelekî gelekî xuya ye di Facebook de çêbûye jî. Guhdarên delal em gihan li dawiya xeleka xwe wan bi hêvî ne ku hewa hin sûde girtî bê ji vê xelekê û heta xelekeka din hûn bimînin di xêr û xweşî de.